Pêşiya pira delalîn du mêvanên min hazir in. Hîn her du bi xêr hatin ser çava. Hêjayê Hiznî. Belê. Tu gelek bi xêr hatî. Xanima Sumbul Şucayî. Sumbul tu gelek bi xêr hatî. Nav xêra da wî spas dikim. Cenabê hewe Sindiye. Belê. Hîn evrûke bi çi hazir in? Hewa çi hazir kiriye bo fîstîvala? Evrûke me fîstîvala Zaxo bi cil û belgê şel û şapkê Kurdî me hazir kire rêk û pêk. Me hazir kire. Gelek keyfa me hat vê festîvale ve sala sêyê em dikin. Belê. Û gelek xweş e ev festîvala Kurdî cilkê Kurdî. Ma vê hezinî te her çar parçeyê Kurdistanê ev rû kel Zaxo dîtin. Belê. Çi girîngî bû bû te? Çi girîngî hebû? Gelek keyfekî xweş bî û me gelek eve mazinekî Zêde zêde mezin e bo bo Kurda. Baş e bo parastina cilûbergê Kurdî, bo hevniyasîna Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê vê vîstavalê çi girîngiya xwe heye? Xwedê girîngiya xwe gel he ev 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 vistîvala cilûbergê Kurdî her yekê cilûbergê Kurdî bê divê pira delal û zaxoka rengî gelek gelek xweş e xweştir nabe. Belê gelek xweş e xweştir nabe. Erê walla. Belê xanima hêja Tu ji Rojhelatê Kurdistanê hatî, tu mamosta zanîngehê yî, cana bi hewa lêkolînê dikirî ser cilûbergên Kurdî. Çi rengî bû? Belê her tiştî ez silav û rêzê min ji bo bînerên we yê hêja. Ser çava. Ez li bajarê Urûmiyê têm. Belê. Û lêkolîna ku lêkolînên guhe yanî cuda guhertin li ser cilûbergên Kurdî dikim, cuda dikim. Vê carê min lêkolînek yanî panêlek amade kir li ser cilûbergên menteqa Mukiriyana. Mukiriyana. Erê, xelkê Mehabadê. Belê. Û ev cilûbergên ku niha min li xwe kiriye, cilûberg ku nêzîkî 200 sal berê niha li arşîvên Valî Elî Valîxanê Valiyê Elîxan Valiyê Azerbaycanê wê çaxê bû ku ew wêne kişandine li Mihabadê û bi vê avayê bûye û panela ku semînara ku îro sibê zû me li festîvalê me li dar xist ser vê tiştê bû ku şeneya ku em bêjin wek şenelên Îzîdî ya hema çarix dibêjin. Piratiya menteqeyên Kurda dibêjin çarix jî nav dikin. Êzîdî jî dibêjin bermal ya mêzer. Û ev çarix bi awayekî pir kevn e. Yanî dîroka vê çarixê belkî digihîje nêzîkî 3000 sal û 4000 sal di vê cografyayê de. Ji bo wê ez ser vê tiştê sekinîm û zêdetir jî ku cilûbergên Mehabatê îro şêwazek din e bi şêwaza ku îro me li xwe kirî. Ji bo wê jî yanî me got ev cilûberg bi rastî bi vê wateyê, bi vê dewlemendiyê têk diçe, tê jibîrkirinê. Ji bo wê jî ez ser sekinîm. Belê, destê te xweş bin. Spas dikim. Ewa ku li ser milê te ye çarok e, taybetmendiya xwe bi Mehabatê ve heye, dîroka wê 3000 sal zêdetir e. Erê, erê. Heta roja evro maye yan ji nav çûye? Ne, ji ber ku nemaye min got ez ser bisekinim. Şêwaz hatiye guhertin yan? Belê pir hatiye guhertin. Berê her tiştî ev rabûye, ev çarox rabûye. Nemaye. Ji ber ku ev heta min got yanî îlahê ya xwedawend Anahîta jî ev li xwe kirî yanî li daniye ser milê xwe yê çepê û Sasaniyan jî, Eşkaniyan jî yanî Partiyan jî ev di Îrana Bastan de li xwe kirine. Û cînarê wan wek Romiya yanî Romî jî wextê ku li vê dev menteqê vê cografyayê derbas bûne. Ez bawer im Romiya li vê derê girtibin, ez baş nizanim lê wisa tê diyarkirinê. Hêdî hêdî ev rakirin, piştî ku ev rakirine şalpişta xwe, kembera xwe hinekî hanîne xarê ji ber ku pêwîstiya wan bi vê kembera ku di cografyayekî kembera Kurda di cografyayekî em bêjin çiyayî pêk hatiye. Û her wiha ew kên em bêjin muqedes ya olî jî tê de heye pêkhatina wê. Wekî din e jî desmala xwe ev kofiya xwe rakirin û ev desmala ku niha serê min e şiqitandin û hanîn ser milê xwe. Û bi awayên cur be cur hanîn dîzayn kirin û ev kewayê xwe ya Em bêjin soqma xwe jî rakirin. Li gorî demê û guhertinên ku çêbûne. Erê ev guhertin li gorî vê sedsala dawî de pir guhertin çêbû. Çima guhertin çêbû? Ji ber ku têkîlî bi civakên din re, bi netewên din re çêbû. Têkîlî her tim li ser cilûberga bandor dike wekî îro vê sedsalê ku. Em bi her awayî têkilî bi dinyayê re dikin û cilûbergê xwe dîzayn dikin. Xanima hêja peyama hewa ji Urmiyê bo Başûrê Kurdistanê û taybet Zaxo çi ye? Bi rastî min bajarê Zaxo dît. Zaxo bajarekî pir delal û xweşik e, pir mêvanperwer in, pir xwîngerm in. Peyama min bi giştî yanî hezkirin e, hezkirina xelkê Urmiyê ji bo vê deverê û her wiha hêviya me ew e ku em zêdetir têkilî û danûstandinên kulturî bikin ji ber ku zimanê me, kultura me, çanda me yek e û em ê ser bisekinin. Ez pir kêfxweş im ku ez vê derê me. Hûn gelek bi xêr hatin. Spas dikim her hebe. Gelek kes hene wesa fikir dikin Mam Huznî ku xelkê Rojhelatê Kurdistanê hemî bi Soranî diaxivin. Lê li Urmiyê gelek badînî şiyêt hey ku zaravê wan badînî ye, badînî diaxivin. Ew e badînî diaxivin. Me her yekê lûxetê xwe ê heye Behdînî taxivin ê heye Solanî taxivin her yekê her Kurdî ye ew lûxetê wan her yekê lûxetê wî cuda ye bes her hemî Kurd in ferqa kesê nîne her çarparçê Kurdistanê yek e ferqa kesê nîne. Mam Huznî ew cil û bergê te yê kî ve ne yê kîj eşîretê ne? Eve ê eşîreta Sindîya û û Silêvaneya û Gulliya û ku hemî eşîret dikin ber xwe van cil û belgê ku şel û şapkê kurdî. Erê wela. Cemedaniya te? Cemedaniya min ya Sindiyan e. Sindiya. Belê. Belê. Ferqiya cil û bergê te eşîreta Sindiya digel Guliya em bêjîn Zaxo çi ye? Ewa ew ferq e. Ew cil û belgê wan hemiya ne êk e. Ê koçera cuda ne, ê sindiya cuda ne, dirîna wan ferq e mesele. Hindek milê wan nexşînin, hindek ê me yê sindiya na nexşînin evet. Belê. Ê sindiya, ê silêvane ya ew na ew şala ecemî tavên pişta xwe û ew şel û şapika ew sade ne yê wan. Mam Hiznî gelek cara cihêl dibêjin cilûbergê şel û şepik ha. Belê belê. Mesela nav me kurda jî hey xanima hêja em bêjîn xarin ya hemî nefsa ye. Şel û şapik. Şel û şepik bi taybet cilûberg nê hemî bejna ye. Belê weye. Bi taybet cilûbergê em bêjin şel û şepik. Belê belê. Hemî zelam newêrin bikene ber xwe rastî. Vê xwe dan bike şel û şapikî. Vê xwe dan bike. Belê. Ew şel û şapik gelek qîmet e. Ew diyê xwe ye ke însanê şel û şapikî biket ber xwe ew gelek pê ew dît bit. Tê diguhorînê sitî me. Şel û şepik tinê axa û zengîn e yan yê feqîr e? Xwedê hemî hemiyan e, ne leyê axa ne. Ê axa û feqîr û zengîn e û am dikin ber xwe sitî me. Baş e boçî gelek genc dibêjin gelek giran in. Bo nimûne ev ê li ber te Mam Hiznî bihayê we çend e? Xwedê bihayê wan heta 1200 dolar e, 1250 dolaran e ev e. Belê, belê. Erê wela. Yanî şel û şepkê Mam Hiznî ev rûke hîn li ber dibînin ku maşallah destûrekê sindî ye, heta deşta Silêvaneya jî dikenê bi 1200 dolar e, yanî 12 wereqa. Belê, 12 û nîva jî me yê firotin neyê wisa. 1250 Yanî reng tê de guhartin li gorî temenî ê genc bît, pîr bîtin lazim e rengê tu we muheded bin yan ferq nake? Belê, belê, ew ê hene, ê hene reng. Mesela hindekî hene genc e, heş pişt pezî naket, ê însanê îxtiyar e. Miemir e, ê cihêl bi. An û keyê te yê kê ye? Xwedê min ê teqrîben mirovê ne gelek pîr û ne gelek cihêl cihêl hema wesat ê wan e. Ferq e. Her însanek libasê van şel û şapka dikit ber xwe, her yekî newekî dikit ber xwe. Dilê wî dixwazin meseleyê heye texte bin evet em dibêjin vana texte binefşî. Texte binefşî. Texte binefşî. Kîj hemiya lawtir û girantir e? Xwedê hema çî şel û şapkê law bit heçî rengê hev bit. Hema her bihayî wî giran e. Her nefsî yek e hemî merez. Çend wext pê çûye heta ev şel û şepkê te hatiye dirîn û dirist kirin? Eve heta heyvekê heta dirist dikit û heta tê hazir dibit û heta xeyatî qet dikit û û qeyasê wî digirt û dikit ber xwe heyvekê pê. Heyvek pê çît heta yek şel û şepek? E heta dirêst û heta dirist dikit û heta dikit ber xwe. Ê baş e eger heyvek pê biçît heta dirist û dirist dikit Gelek zehmet e. Tu dikî ber xwe. Gelek heke ez tiştê bêjim dê gelek dirêj be. Tiştê bêjim heta ez bo te şêm serî bêjim heta bi binî yanî wextê çê dikit tu dê mînê teecûb tu dê bêjî wellahî ev tiştekî gelek zehmet e. Heta vî şel û şapkî çê dikit. Wanê hemî ê çwêran ê ê he ne naylon e hemî merez e. Merez e merez e. Merez e ê çwêran e hemî. Hemiyê ewadî dikete ji pişta çûyê rê vedikete û dikete avê de û hemiyê şot û diqutit û veçirit û heb neqla veçirit û dirêsit jinikê dirêsit. Heyvekê teqrîben 15 16 roja dirêsit. Wela madem wisa zehmet e divît bihayê wî girantir ba. Gelek giran e bihayê wî. Erê wela zo gelek zeh. Peki heta Gelek dikte spas wa mesîhî ya û heta çê dikit û Ez heta. spasiya her du mêvanê xwe yê têja dikim. Helbet ji Rojhelatê Kurdistanê tu bi xêr hatî te avedan Xêra kir da û bî xwe ya spas delal mam dikim. Hiznî gelek spas bû te jî. Xwedê şiwe jê razî Gelek be sax tu bin. em gelek sopasiya Gelek we sax bin. Her avedan bî û Zaxo. televizyona War TV û Kurdistan Kurdistan 24 TV belê. û hemî televizyona em sopasiya we Gelek dikin sax û bî. Gelek sax.